لنافچه روبارو که یا سر به پارێزگا جۆلە مێرگا باکووری کوردستانێکی گوندیان داوەتێک بە کەڤنەشوپیên کوردەواری سازکردن. Li gundê Bêgorê ya navçeya Rûbarokê daweteke kurdewari hate sazkirin, bûk li ser hespê bû mala zava hate veguestin. Xelkê gund ji bo berdewamkirina kevneşopiyên bav û kalên xwe ev dawet kirine ta ku nifşên nû jî bibînin. Gundî li pey hespê bûkê rêz bûn ji mala bûkê hetanî mala zavê bi stran û dîlanan meşiyan. Rêwresmên weke şeva henê û yên din jî bi rêbazên kevneşopiyê hatin kirin. Ji ber dawetê dîmenên gelekî xweşik jî derketine holê. Ev jî navçeya Şemzînan ya Colemêrgê ye. شكرك وقت أنا بون لإرادة